Çiqas Ivanka nas dikin? Meselen dibe ku niha yek ji we bêje kî Ivanka nas nake? Nexêr, ez ê bêjim hûn wê nas nakin. Binêrin çawa nas nakin. Malbateke Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê niha li Başûrê Kurdistanê weke koçber dimîne, keçek jê re çêdibe, nav lê dikin Ivanka. Ivanka jî keça Serokê Amerîka Donald Trump e. Bêguman hûn wê baş nas dikin lê hûn Ivankaya biçûk nas nakin. Bavê zaroka nû ku ev fot dîmen e wê ne vîdeoyê wê ye taybet ji Rûdawê re şandiye dibêje bavê wê hêviya wî ew e ku Trump bi vê nûçeyê bihese, bi xebera keça wî bihese ku malbateke Kurd ya Rojavayê Kurdistanê navê keça wî Ivankaya mezin li keça xwe ya biçûk kiriye û hêvî dike ku Serokê Amerîka alîkariya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike ji bo ku mafên wan li Sûriyê were garantî kirin. Di vîdeoyê de zarok ên biçûk li derdora serê Ivanka kom bûne û ji xwe re bêdeng û bi meraq guhdarî dikin.